Eger wan defa de bûbana nevê de wî wer bûwa. Nereye tükürüğü kahve. Bravo. Durma erdayı sewa yani ziftan baran hatiye. Hacı hindike me çandiye hin cinaşe gübre me yani nehaliyaye. O kurallığı o erdeme çikin erdeme jî gazinenin tü destek mesleka me tünü yani. Yani gund perişan halindeyi. Ve durum ev. Nahat. Şu pir dereng hat o nahat. Yani hacı hindik de hat. Yani hacı muhvike de hat. Peki mesela çi zarar dîtin tene nîsk? Ama ge zarar dît. Tene zarar diye û nîskayê zarar diye cehe genim tev zarar diye. Yani baran vadê baran nebî memleketa memleketê baranê ê rehmeyê. Vadê neyê qorallığı. Yani insan qorallığı. Yani biçer her nar navan. O tişte hey jî şînî iş bû. Yani şey yani mutmine movke du movkayê kavê çav. Umud ameş Xwedê kesmiş nabe. Xwedê çi zamanê jî bide wê bide. Yalnız em bê umud bûn yani tu tişkî negirtî, baran nehatiye. Êşter vêjim der bîçera nakim, zaten heb nagirin yani. Ka ya Xwedê çawa bike em nizanim. Yani perîşaniyê milletê perîşan bibe, milletê hinkî pir sıkıntıyê bikişîne. Ka Xwedê çawa bike hawê Xwedê ye, ne hawê îsanayê. Yani baran rehm Xwedê îsan rehm nedayî, nîs çûne, genim çûne, ceh çûne. Yani haya hayvanlık xwe yani birçî tişkî wî nema yani ew jî anha mexdûr maye. Ka ya Xwedê çawa bike em nemaz. Dîza mere bûn. Anam wîn yani 2 saatin, 3 saatin, 4 saatin arabiyê, 4 saatin zaten nava kevir adê bû heb negirtî ya baş xwe lê ner bi çawa ya kanî heb tê hey. Yani her sal vî çayî dan metrokê radibûn ana ka. Mina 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 zıftayı. Kulaba bana nermay tecey. Havali şi kulaba aşılı. Sonra aldım. Evet kendi hadisleri ha. Evet çaş. Neşhane. Dişevit. Wala ciyan ewa tu dibîne gî şewitiye û bi şer nakev navê. Nayê çinîn û çiftçiyê min giş mexdûr in. Û Xwedê kam yardım ke ji dewletê beklemiş dikin ka dewlet çi yardımê bike em jî nizanin. Ew tu halê wê dibîne va em hatin navê giş şewitiye. Ne bi şer dikeve navê û neqete. Ji ber baran tune bû derengî hat çawa bû? Bara emrê Xwedê derengî hat şeş meh baran nebariyaye. Sê meh payîz, sê zivistan, vay du meh jî bihar çûye baran nehatiye. Ji kamerê Xwedê çi çêbe û ê sûsûz e ne sûlî ye. Sûlê me yê av dane. Ew sûsûz e. Vê bilga gi sûsûz zaten xêra baranî. Barê baran ne bare hema Xwedê ne bare ewanî boş. Yani bir şer nakeve ev erde wera? Na na kesin nakeve. Te bak şewitî eşwale ne? He. Me rewa tu nagi zoaye. Puç biya. Ana viyet tu ana ji avê bera na baran lê jî boş fayda nade. Boş. Avanê avî peki çawa xwe xelas bikin? Xwedê avê jî Ew durma wan çawa? Ew jî %50 wan %40 anca bênî. Yani ew ji tune. Yani baran rehmet e. Wadek baran bê him azota gubre tê de ye. Him rehma Xwedê tê de ye, him îlaç tê de ye, her tişt tê de ye. Wadê rehmet bibare halê wî baş xeye. Ana va bi sondaj av de dijî. Yani sondaj jî boş hat. Wadek rehma Xwedê lê neke fayda sondaj hêj tune. Ay sondaj hê jî ew anî ye. Ikaviya bi ser de ew ewanî bibe ew jî verim. Ji dolmê 100 200 kiloyê bide. Boş.